Jiyanê dikin, helbet bandoriya xwe bi şeklekî cidî li ser Êzidiya û coxrafiya Şingalê dike, ev jî ne li berjewendiyê miletê me yê Êzidî de ye. Em dibînin rewşê Iraqê hem di aliyê siyasî hem di aliyê eskerî de negihiştiye astekî wisa ku Iraq karibê xwe bi rê ve bibe, nehiştiye negihiştiye netîcekî wisa ku karibê em bêjin ser lingê xwe bisekinê, di hemû aliya de parçecîtî em bêjin grûpên di nav hikûmetê de derketîn ku Iraq hêza xwe nemaya êdî hikûmetê ava bike, divê de jî gelê Iraqê û bi taybet gelê me Êzdî dibe qurbaniya vî tiştî. Ji bona vê yekê em dixwazin hinekî behsê Şingal û rewşê herî talî hatîne qewimandin û em bêjin kar û xebatê ku Şingal de tê meşandin behsê vêya bikin. Em dibînin ku em wekû Êzidî dê mişkilî me yê reîsî hene, dê pirsgirêkît me yê esasî hene, yek jî xwe rêvebirin, yek jî xwe parastin. Ji bona vê yekê gelê Êzdî di seranserî dîrokê de ti cara nikarîbû xwe bi rê ve bê, ti cara nikarîbû ku em bêjin parastina xwe bike. Feqet roja me îro em dibînin ku wekû gelê Êzdî, wekû îrada, wekû aliyê eskerî, wekû aliyê civakî ku xwe bi rê ve bibirin, xwe bi ser linga girtin, her kes jî êrîşî vî tiştî dike, her kes jî Êzdiya nikarê ji bo xwe bi kar bîne. Ji bona vê yekê dubare em vî tiştî dibêjin. Tê binêrî di cîhanê de, di ser erdê her zindiyekî hebe ji bona parastina xwe helbet tiştik derketiye, ev darik dibe, ev gulik dibe, ji bona parastina xwe tu dibînî kenî pê ve deridikevin, ku kesê destê xwe avî tê tê jî em bêjin ew kenî destê wî re çû nikaribê dest bavêje wê gulê yan jî wê darê. Ji bona vê yekê em miletê êzdî jî miletikî em bêjin xwedan olekî herî kevn in, em bêjin xwedan behwerîkî herî mezin in, Ji bona vê yekê em ti cara parastina xwe, rêvebirina xwe ti carî teslîmî ti hêzîn din nakin, ti carî teslîmî yek siyasetî şaş, rêveberên şaş em bêjin em teslîmî van kesana nakin. Ji bona vê yekê ev dirêjaya 74 fermana ku li ser gelê me Êzdî de hatin, em bêjin qetlîamên ku li ser miletê me Êzdî rabûn, îbadên kamil ê seranser li ser gelê me Êzdî de rabûn ji bona tinekirina Civaka me Êzdî vê ola pîroz, vê axê dagir bikin, ji bona vê yekê em ê ti cara baweriya xwe bi kesekî neynin. Em ê baweriya xwe teslîmî kesekî nekin. Em ê parastina xwe teslîmî ti hêzîn tirsonek ê ku xiyanet li nanê Êzdiya kirî û Êzdî teslîmî DAIŞ'ê kirîn, em ê ti cara teslîmî van kesayeta nekin. Van kesayeta civaka me Êzdî roja îro re derbas kir. Hişt ku civaka me Êzdî bibê rastî jî bibê em bêjin encamên êrîşên dewleta Tirk ji vêya sûc bigire. Ji bona vê yekê em ti cara em ê çawa karibin baweriya xwe bidine wan hêzên ku 2014 gelê me Êzdî rû bi rû bi DAIŞ re hiştîn û gelê me Êzdî firotîne DAIŞ li ser em bêjin hinek cihên ku pê bazirganiyê bike, hinek cihên ku pê ticaretê bike, Şingal û xelkê Şingal kir qurbaniya vî tiştî û Şingal teslîmî DAIŞ'ê kir bi gelê wê ve. Ji bona vê yekê em ji bo gelê xwe dibêjin û em ji bo hemû neyarên civaka Êzdî dibêjin, em ê ti cara parastina xwe, rêvebirina xwe teslîmî ti hêzan nekin, teslîmî ti şexsan nekin ku îro îro were ser axa Şingal karibê gelê me yê Êzdî bi rêve bibe. Her kes wisa difikire ku li ser axa Şingal xwîn nehate rijandin. Her kes wisa difikire ku bedelek li ser axa Şingal nehate dayin. Xelkê Şingal Êzidiyên Şingal da. Şingal bi xwîna zarokê xwe rizgar kir. Şingal bi xwîna xwe rizgar kir. Şingal, em bêjin her darekî îro çiyayê Şingalê de dibe çî niha cinazekî zarokê me, dayikê me, xwişkê me li ber de veşartiye. Ev jî sebebê netîca wê siyaseta şaş, em bêjin wî menhecê şaş ê ku diktator ku gelê me yê Êzdî bi bazirganiya xwe, bi ticareta xwe ve firotî, ev bû sebebê vî tiştî û gelê me Êzdî gihişte astekî wisa. Dubare em viya ji bo gelê xwe dibêjin. Heger ku gelê me xwe xwe rêve nebê û parastina xwe neke, wê ti cara kesek gelê me Êzdî li ser esasê hebûna civaka Êzidî û parastina axa Êzdiya wê gelê Êzdî bi rêve nebê, wê gelê Êzdî neke em bêjin wacihêkê û xwe neke pêşa miletê Êzdî û dijmin de. Ji bona vê yekê dinya û alem hemû zanê û em dubare jî ji bo hemû alemê dibêjin û ji bo cîhanê dibêjin, ji îro şûn de Êzidî wê xwe bi rêve bibe. Û rêvebiriya şi rêvebirina a Êzidiya wê ji Êzidiya bê. Wê ti cara ne ji hinek kesên ku xerîb ku derbasî axa Şingal bibin, hinek kesên ku em bêjin li ser civaka Êzidî li ser rondikê van dayika negirîn wê ne ji wan bê. Wê Êzidî bi xwe bi xwe rêve bibin. Ev em li vê de israr dikin, em li vê de qani in. Ku îdo îro roja me îro de heker ku rêvebirina Şingal û miletê Êzidî ku teslîmî hinek hêzên dî î siyasî, eskerî bibê, wê netîca wê wekî 2014 bê û xerabtir jî bê. Vê carê êrîş li ser ola civaka me Êzidî ye, li ser baweriya civaka me Êzidî ye, li ser axa civaka me Êzidî ye, li ser axa Şingal e. Ji bona vê yekê rêvebirina Şingal wê helbet ji Şingaliya bê û Şingalî wê di nava vê de cihê xwe bigirin. Em dibînin ku bi rastî jî roja me îro dijmin rolekî pir xurt li ser gelê me dileyîzê. Propaganda, şerê taybetî ku heye li Şingal de îro dê meşandin, gelê me jî ketiye bin bandoriya vî tiştî de. Ev tetîrê li ser gelê me Êzdî dike. Pêwîst e gelê me Êzdî êdî ji îro paş de şiyar bê. Gelê me Êzdî em bêjin karibê êdî dengê xwe bike. Em ne miletekî berî 2014 ne ku em nikaribin dengê xwe bikin yan jî hêza me nîne em bersiva dijmin bidin. Îro ji Êzdiya fermandar derketin, ji Êzidiya fedayî derketin, ji Êzidiya cangorî derketin, ji Êzidiya kesên ku serê xwe li vê rê dan û ev rê nedan û ev ax nefirotin derketin û heta roja me îro jî hene û amade ne ku dubare em bêjin canê xwe feda bikin ji bona gelê me Êzidî û axa Şingal karibin biparêzin. Ji bona vê yekê heger ku niha hinek kes derketina û dibêjin bila hêzên eskerî ji nava van gunda û bajara derkevin. Em vê ji bo gelê xwe dibêjin em wekû YBŞ'ê ku çawa li ser daxwaza gelê me li sala 2020 em ji gund û bajara hatina paş de hatine kişandin, me hêzê xwe jê derê xistin ji ber ku daxwazeke miletê me bû ku me nexwest em miletê xwe vala derêxin û miletê me çawa xwest em li gorî wê tevgeran. Me hêzên xwe kişandine çiya, kişandine derdorê gunda, kişandine aliyê sinorê ku heye ku em karibin sinorê Şingal biparêzin. Feqet mixabinî ve îro hinek şexs, hinek grûp derketina dibêjin wekû misteqil xwe bi nav dikin feqet ev kesayetên ku bi vî şeklî derkevin bi rastî jî nizanin xizmeta çi dikin û nizanin em bêjin çi difikirin û çi dixwazin bikin. Ji bona vê yekê ev kesên ku vî tiştî dixwazin ev ne daxwazên gelê me ne. Ev ne daxwazên civaka Êzidî ne. Ev ne daxwaza miletê me yê ku niha îro ser axa Şingal e. Ev daxwazên wê siyaseta şaş a ku 2014 gelê me yê Êzidî hiştî û silah ji gelê me yê Êzidî birî û silah ji miletê me birî û nehiştî miletê me şer bike, li ber xwe şer bike, berxwedaniya xwe bike. Ev pêngava wan a yekemîn e, ev siyaseta wan e ku îro viya ji gelê me dixwazin ku îro gelê me dîsa bê silah bihêlin û silahê wan jê bibin. Ji bona vê yekê gelê me pêwîst e hişyar bê. Miletê me ji van lîstoka dûr bê. Miletê me pêwîst e êdî ji roja me îro paş de karibê xwe ser linga bigire bi rastî jî. Em xwe dan hêzekî ku di dîroka Êzdiya de çê nebûya, em îro karin xwe ser linga bigirin. Bi vê hêzê û bi vê berxwedaniyê em karin bersiva her êrîşekî ser vê axê bidin. Ji bona vê yekê ev daxwazên ku îro têne xwestin û ku hêzên eskerî bi taybet wekû Meclisa Sinûnê, wekû Navenda Asayîşê a ku heyî ji Sinûnê paş de bêne kişandin ev ne daxwazên miletê me ne. Ev kesîmên heyî û ev grûpên heyî ne serbixwe ne. Ev ji hinek aliyên terefdar ve, hinek aliyên siyasî ve hatine tendîmkirin û hatine rêxistinkirin û ku vana bi ser me de bimeşînin. Em hinek tişta ji dûr ve dişopînin ku bi rastî jî em ne çavgirtî ne. Em va tişta dibînin û zanin her gavekî ku îro tê avîtin li ser kîjan esasî tê avîtin. Me pir gav avîtine ji bo daxwaza miletê xwe û ku bi rastî jî gavên cî de bûn. Feqet ev pêngava ku îro heyî û bûyî em bêjin mijarekî siyasî li ser axa Şingal û bi taybet ev kesîmên heyî ku îro vê daxwazê dikin ev daxwaz ne gelê me Êzidî ne û pêwîst e miletê me ji van daxwaza dûr bê, ji van tişta dûr bê. Bila hişyar bin ku ev dubarekirina fermana 2014 ku nikarîbûn gelê me Êzidî tune bikin û nikaribûn gelê me Êzidî xelas bikin. Ji bona vê yekê dubare dubare em daxwaz dikin ji miletê xwe ku van tişta rastî jî baş bifikirin, zarokê xwe ji van lîstoka derêxin, xwe ji van tişta biparêzin ku ev xeterên tiştê li ser ol û baweriya civaka me Êzidî ku tiştê ku tesîr in wê tetîrê li civaka me bike. Ji bona vê yekê dubarekirina xwestina silaha ji civaka Êzidî ye û Êzidî bê silah hiştina. Li vê derê de em zanin ku HDP rolekî xwe pir xurt heye ku li ser vê tendîmê û vê rêxistinê û van pêngavê heyî tavî jî. HDP êdî pêwîst e yanî destê xwe ji Şingal bikişînê. HDP îro pêwîst e dev ji Şingal berdê. Heger ku îro ev kesîmên heyî ku em bêjin bi gotina HDP tevgerandinê wan çêdibin, em bêjin tetîra Partî Demokratîk Kurdistanê ser heye. Ne wê manê ku gelê Şingal Partî Dîmoratî Kurdistan Şingal de qebûl dike û ne wê manê ku wê were qebûlkirin jî. Ji bona vê yekê ev desthilatdariya ku mala Barzanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser gelê me dê meşandin ku bi rastî jî niha ciwanêt me, malbatêt me ku li kempê Başûrê Kurdistanê de wekû rehîne, wekû weraqî siyasî ji bona xwe kar tînin û dişînina vê derê ku daxwaz dikin ku dîsa jî bi xwe xwe silahê xwe teslîmî dijmin bikin. Ev nayê wê manê ku îro Partî Dîmoratî Kurdistan heger karibê van pêngava bavêjê karibê bêl axa Şingal jî rûn hê hem alî îdarî hem alî eskerî xwe bi rê ve bibê. Ji bona vê yekê gelê me êdî lazim e zanibê ev xwe teslîmkirin e. Ev silehên xwe teslîmî dijmin kirin e. Qdp rolê xwe yê qirêj ê ku çawa em bijin dîrok xwe nû dikê, xiyaneta Qdp roja me îro dîsa xwe nû dikê. Qdp ewqasî hawar dikê ser Şingal, Qdp ewqasî li ser Şingal em bêjin propagandayê xwe, siyaseta xwe dê meşandin. Qdp dibêje Şingal ne aram e, Qdp dibêje dinya û alim dibêje Şingal ne aram e, tenê Qdp di nava vî tiştê de nîne. Ji bona vê yekê em vê mesajê ji bo Qdp din, Qdp karê biçê bila biçê Hewlêr biparêzê, bila biçê Amêdiyê biparêzê. Got em rojane di vî tiştê dişopînin zarokên gelê me yê Kurd di Golwenda re got têne qetilkirin bi êrîşên dewleta Tirk. Bila biçê wan gundên got penaberê din îro pêşî bigirê û dişmin ji axa xwe derêxê. Ev tê maneya ku axa Başûrê Kurdistanê teslîmî dewleta Tirk hatiye kirin ku bi rastî jî projeyên dewleta Tirk ê ku ber û bire Îtîfaqiya Lozanê çê ku projeyê wan heyî ku li ser Başûrê Kurdistanê hatiye tetbîqkirin û hatiye pêkanîn, Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ev tişt qebûl kiriye. Feqet ev projeyê pêngava yekemîn ê dewleta Tirk li ser Başûrê Kurdistanê tê qebûlkirin û hatiye pêkanîn, ev em nêzîkî Îtîfaqiya Lozanê dibin, gov projeyên dewleta Tirk in. Di vê derê de pêwîst e êdî em bêjin mala Barzanî destê xwe Şingal bikêşê, êdî mala Barzanî êdî Êzidî kuştin, qetil kirin, firotin, êdî heta vê derê bes e. Bila bihêlê ku xwe bi rê ve jî bikin. Bila bihêlê ku miletê me Êzidî rehet jiyan bike. Bila wan rehîneyên ku li kempên Başûrê Kurdistanê berdê. Bila niha bi seda ciwanêt me hene em bêjin li kempên li hepsê û zîndanê Başûrê Kurdistanê de mesîrê we û çarenûsa wan ne diyar e. Malbatêt wan gelek dawa û şikyata digihîne ber destê me. Em gazinê miletê xwe dibînin. Em nexweşiyên miletê xwe re ne. Em bi birînên miletê xwe re ne. Ji bona vê yekê em zanin îro menhicê ku heyî çawa li ser kîjan esasî tê meşandin ku niha bi sedan ciwanêt me têne rêxistinkirin, em bêjin têne tehdîdkirin û bandor li ser hatiye kirin û ku dişîne Şingalê ku li karibin vê karên ku rastî jî mirov xwe jê dûr bike û karên qirêj em bêjin li ser fermandarê me, li ser hêzê me û li ser gelê me bidine meşandin wekû çavkaniyê xwe, wekû em bêjin mîta xwe, wekû parastina xwe li ser Şingal van kesayeta rêxistin ku tandî midikin û şîne Şingal. Ev mesajê me ji bo hemû ciwanê me yê Êzidî ku li kempê Başûrê Kurdistanê de wan bêjin bi taybet îro yê ser axa Şingalê ji vî tiştî hişyar bin. Ev tişt tinekirina miletê me yê Êzidî ye. Ev tişt qetilkirina hemû pêşengên Êzidiya ye. Ev tiştên xeter in. Xwe firotin e, xwe teslîmkirin e. Em êrî êdî lazim e zanibin gomgihiştina astekî wisa, îro her kesekî bixwazibe êrîşî ser vê axê bike, êrîşî ser miletê me Êzidî bike, em ê bersiv bidin û me tund jî bersiv bidin. Ji bona vê yekê em dubare dubare sersaxiyê ji malbata wî ciwan, wî welat, wî zarokê ku dibûyî encamên êrîşê dewleta Tirk Selah ê ku gihiştî asta şehadetê cangorî, em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin. Bila zarokên me neyne qetilkirin. Ev netîcên şaş, ev pêngavên şaş ê ku gelê me tavîjê, ku ciwanên me tavîjin û ku qede pe tavîjê ser Şingal ku kesên wekî Selah wê bine qurbaniya van êrîşa. Ji bona vê yekê dubare dubare em hêvî dikin û em mesaj didin ku her kes xwe ji van lîstoka bikirê, her kes xwe ji vê qirêjayê derêxê heta ev cihekî ku ev qirêjayê wê were meşandin. Feqet mumkun nîne ku ew hêzên ku îro van tişta dikin li ser axa Şingal werin Şingal de rehet rûn hin ku gelê me Êzdî wana qebûl bike.